Bûka lîstokî ya bi navê Emel gihişte Vatîkanê da ku peyama penaber û koçberên Sûriyê bigihîne wî welatî. Emel yanî hêvî çîroka zarokeke Sûriyê ya penaber e û nameya penaberên Sûriyê vediguhêza welatên cîhanê. Emel ku dirêjahiya wê sê metr û nîv in ji bajarê Dîloka Kurdistanê bi rê ketibû û ber bi Îngiltere ve diçe, her wiha wê biçe gelek welatên Ewropî wekî Fransa jî û wê Emel ji destpêka gera xwe ve heta dawiyê 8000 kîlometran derbas bike. Bûka lîstokê a bi navê Emel, wate hêvî, ku çîroka zarokeke Sûrî ya penaber vediguhêze, gihîşte meydana Sant Peter li Vatîkanê. Da ku peyama koçberan bigihîne wir. Good Chance Theatre an Şanoya Derfeta Baş bi vê çalakiyê rabûye di bin navê Çûna bi Piyan. Ew dibêje ku Emel peyama milyonan zarokên koçber li seranserî cîhanê belav dike. Ev geşt ji aliyê keçeke Sûriya neh salî ve tê kirin. Ji sînorê Sûriyê heta Îngiltereyê her cihê ew diçe ji aliyê hunermend, qeymeqam, şaredariyan her wiha ji aliyê gelek kesan ve pêşwazî lê tê kirin da ku peyama xwe bigihîne cîhanê. Ew dibêje me ji bîr nekin. Emel ku dirêjahiya wê sê metro û nîv in, ji bajarê Eyntabê yê Bakurê Kurdistanê bi rê ketibû û ber bi Îngiltrayê ve diçe. Li Vatîkanê ji aliyê Kardînal Mîkaîl Czerny ve pêşwazî li wê tê kirin. Li gel Ebreşiya Romayê li vir li meydana Sant Peter, li nêzîkî Monumenta Koçberan em bixêrhatina wê dikin. Ev peyama qebûlkirin, parastin û qedirgirtinê ye. Peyam dibêje, divê em li gel hev kom bibin. Li gorî amarên dawî yên Komîsyona Bilind a Penaberan a ser bi Neteweyên Yekbûyî, UNHCR, 6,800,000 kes li derveyî Sûriyê penaber in. 5,643,864 kes li welatên derdora Sûriyê ne. Ku bi vî awayî ne, Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 3,707,564 kes, Lubnan 851,717 kes, Urdun 670,637 kes, Iraq û Başûrê Kurdistanê 248,721 kes. Misir 133,568 kes. Her wiha 6,700,000 kes jî li nava Sûriyeyê derbider bûne. Emel ji bajarê Eyntab yê Bakurê Kurdistanê dest bi meşa xwe kir li nêzîkî sînorê Sûriyê. Piştre çû Yûnan û gihişt Îtalyayê. Piştre ew ê di gera xwe de berdewam be û berê xwe bide Fransa, Swîsra û Almanyayê û dawiyê ew ê li Manchestera Îngiltrayê bisekine. Ku tê pêşbînîkirin di mijdara bê de bigihe wir. Di gera xwe de ji destpêkê ve heta dawiyê Emel dê 8000 kîlometreyan bibire. Hemed Îbrahîm. Rûdaw.